Hêrsbûna Tajdîn bi xîreta biratiyê, şêwra digel birayan ji bo rizgariya wî rebenî ji girtîtiyê. Hemî beş û parçeyên pirtûka evînê, cildkarê cildên ne berçav ên peyivînê, berhev kirin û girê dan bi qeytanê hevrişmîn û bi dûzen tekûz kirin û wiha li holê danîn. Got. Zîn û Memê ku nazdar mezin bûbûn wek gulan, gava ku wiha vebû li wan derê derdan û kulan, ew derd Bûn deryayek ji agir, ew agirê xeman wisa serkêş bû bê pêşgir. Kesên ku ji evînê girtibûn beş û par, wî agirî li wan wisa kir tesîr û kar. Nexweş ketin û nexweşok bûn hemî bi derdan û nekarîn xwe ragirin yek car derketin ji perdan. Xasma heval û hevderdên wan ên mêjîn, heval û hevpeyvên wan Sitî û Tajdîn. Ji nû ve li wan wisa ser da û êrîş kir derdan, êdî devên wan ve nedibûn nedihat ji wan xeberdan. Gerçî cuda bûn ew herdu ji wan, lê dîsa derdar bûn herdu bi derdê wan. Derdê Sitiyê xeyala xwişkê bû, derdê wê zîn bû. Tajdîn jî ji ber xemên Memê adeta dîn bû. Her gav digel birayên xwe dikir şer, daxwaza dilê xwe jî wiha dida der. Dixwest ku rabe û here nik mîr bi xezeb û bexşandina qisûrên Memê bixwaze bi edeb. Dixwest ku carekê here ji bo Memê rica bike, bexşandina sûc û gunehên Memê tika bike. Dixwest ku yan mîr ji bo wî birayê wî berde yan ew dê vî ser û malê xwe di wê rê de biderde. Arif wiha digot ji bo Tajdînê wek Ristemê Zal. Ev şol bi dîtina min bêmikûn e, bê peyv û gal gal. Bê şer û tekoşîn, bê hêrsbûn û rikbûn, qet vê şolê mefikirin û meynin bîra xwe hûn. Ev şer û ev lêkdan nabe bi civat û dîwanê. Em mane û li ber me sibe nîveka meydanê. Tiştê qenc ew e ku em sibê siwar bin, her sê bi kar û bar bin hem jî çekdar bin. Cilên hesinî yên çar parça û zirxan wergirin li sîng û berên xwe. Zendikê hesinî bipêçin li zendan, kumên hesinî bidin serê xwe. Riman bilêzînin di destê xwe de û bigihêjin gurzan. Bi wî awayî memê ji mîr bixwazin ne bi tikayên erzan. Yan em ê bi zor û kotek memê xwe berdin yan em ê hemî bi mêranî serê xwe biderdin. Eger wî bi vî awayî memê ruha kir, wî derdê dilê me derman kir, dilê me hêsa kir, na li ser înata xwe ma û israr kir eger, hingê divê em bikin tekoşîn û ceng û şer. Em biçin Bekir parçe parçe bikin destpêka serî û wî duriyê bêbext bavêjin ji ber wî derî. Her derekî ku gurek li ber be, dijminiya kesên qenc dê seraser be. Mîr eger ji wî re bibe alîgir û piştgir û rabe li dijî me bixwaze bibe zorbir, em ê ê aşê ecelê wisa bigêrin, wek teniyên zad seran bihêrin. Em li botan çikin wisa reqs û govend û qêrîn ta ku bên temaşayê yarên kenşêrîn. Gava em dest bavêjin kurteriman û bikişînin, yarên xweşdivî dê temaşe bikin li derban heyran bimînin. Û hergav bibêjin ji me re ew perîza, destên we xweş bin gelî ciwanên mîrza. Hinek dê bigirîn pesin bidin hin. Hinek dê dua bikin û bikenin hin. Dilbirên dildar dê temaşe bikin ji koşkan ji xaniyan. Wek teniyê mirariyan ku derdikevin ji qutiyan. Dotmîr dê ji pencereyan temaşe bikin. Di kirasên xwe yên gul gulî li xwe parçe bikin. Herdem em ê bibihîzin ji wan nazenînan sed pesn û hezar aferînan. Tajdîn li peyva birayê xwe gudarî kir û ew peyv di dilê xwe da zexm zexm bi cî kir.